Lîla Fest weke festîvala kompanya Lîla Fîksê bi rêwe diçe. Lîla Fîks yek ji kompanyayên berhemên kozmetîk û ciwankariya sala 2003 li Amedê weke dukaneke biçûk dest bi karê xwe kiriye. Niha hinarde ji bo 50 welatên cîhanê dike. Derdora 48 ji sedî bi taybetî bazara boyaxên porê di destê vê kompanyayê de bêguman li Iraq û Herêma Kurdistan û Bakurê Kurdistanê û bi taybetî li Rojhilata Navîn gelek nûnerên vê hene. Salane festîvalekê ji bo nûnerên xwe mimesilên xwe li bajarê Antalyayê encam dide. Îsal duwazdemîn festîval e. Heta niha heta vê kêliyê jî dest pê nekiriye. Saet yek û nîvê biryar e dest pê bike. Lêre salona ku dê beşeke festîvalê lê rê biçe, amadekarên li vê salonê têne kirin. Zêdetir ji şahiyan û ji keyfxweşiya nûnerên vê kompanyayê pêk tê. Derdora 600 kes biryar e ku li gorî plana hatiye kirin dê beşdar bibin. Îro sibê dê berdewam be. Heman demê berhemên xwe yên nû jî Lîla Fîks dê bi rêya vê festîvalê bide nasandin. Weke me got saet yek û nîvê îhtimal e ku bikeve saet duyê ji hindek bi direngî dest pê bike li gorî amadekariyan lê saet yek û nîvê duyê dê bi fermiyê dî ew festîvale dest pê bike. Zêdetir weke me got weke şahiyekê ye. Çi heye îro pêşbaziyeke voleybolê heye. Bo nimûne hindek yariyên werzişî hene. Saet heşt û nîvê êvarê jî li vê salonê danasîna berhemê xwe yê herînê Sîkalir dibêjinê berhemekî nû ye yê wê kompanyayê boyaxekî pora ye. Taybetiya vê ew e ku weke berhemekî jîngeparêz hatiye duristkirin û tenê deh deqa dimîne li ser pora her kesê ku bi kar tîne. Wate berhemekî nû dide nasandin û du rojan jî ji bo nûnerên xwe mumesil û kesên ku bi wan re kar dikin lêre weke şahiyekê, festîvalekê encam dide Lîla Fîks. Serokê wê, xwediyê wê Mehmet Cansiz jî duh ji bo Rûdawê behs kir ku zêdetir armanca wan ev e û nûnerên wan yên ku bi dirêjiya salê westiyane û li sehayê kar kirine çend rojeka li Antalyayê li navçeya Belekê li navçeyeke geştiyarî rojekê du roje hem îsrehetekê bikin hem bêne cem hewdû behsê karê xwe bikin û berhemê xwe yên nû bidin nasandin zêdetir armanca wê ev e. Sîma bi dirêjahiya rojê bêguman sibê jî em ê berdewam vê festîvalê bişopînin.